Piştî bêhnvedana sê mehan ya havînê, careke din dibistanên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê deriyên xwe ji xwendekaran re vekirin. Beriya niha Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Rêveberiya Xweser ragihandibû ku dê sala xwendinê ya 2024 an û 2025 an yekê Îlonê dest pê bike. Li gorî wê yekê hefteya destpêkê mamoste diçin dibistanan û karûbarên rêveberî pêk tînin. Her wiha dewama fermî jî hefteya pêş dest pê dike. Berdevkê Komîteya Birêvebirina Dibistanan a bajarê Hesekê Basil El-Damen derbarê amadekarî û rêveçûna proseya xwendinê li bajarê Hesekê ji Rojava TV re axivî. في الأسبوع الإداري يتم استقبال الطلاب. Di hefteya yekem a proseya xwendinê de mamoste ji bo qeydkirina xwendekarên navîn û amadehî kar dikin. Her wiha dibistan ji bo pêşwazîkirina xwendekaran tên şuştin û paqijkirin. Dê xwendekar di heştê vê mehê de werin pêşwazîkirin û dest bi xwendinê bikin. Betlaneya havînê bi dawî bû. Weke rêveberî di vê betlaneyê de me karîbû dibistanên xwe çaksaz û amade bikin. Her wiha me dibistana Ehmed Şerîf Debbax û Seyf El Dewle jî bi giştî amade kirin. تجهيز مدرستين كمدرسة أحمد شريف دباغ والسيف الدولة تجهيزا كاملا. Basil El-Damin da zanîn ku dê li bajarê Hesekê 22,109 xwendekar di 170 dibistanan de proseya xwe ya xwendinê bibin serî. لدينا في تربية الحسكة. Li bajarê Hesekê 19,499 xwendekarên seretayî, 1797 xwendekarên navîn û 813 xwendekarên amadehî hene. Ji wan jî 198 xwendekar yên pîşeyî ne. Her wiha 170 dibistan û 10 baxçeyên zarokan jî li Hesekê hene. لدينا أيضا 10 روضات. Li gorî amarên fermî yên ku Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Rêveberiya Xweser belav kirine, li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê 41,000 mamoste û nêzîka 900,000 xwendekar amade ne ku dest pê proseya perwerdahiyê bikin.